زمانی تورکیا بۆ پرۆسەی یاشتی میوانێکم لەگەڵ بەڕێز محەممەد کەماش پەرلەمانتاری دەمپارتی لە ئامەدی باکووری کوردستانەوە لەگەڵمانە. بەڕێز محەممەد سڵاو لێبێ سوپاس کە لەگەڵمانی بالەوە دەست پێ بکەم پرۆسەی چەکدانانی پەکەکە وەک باس دەکرێ لەو چەند ڕۆژەی داهاتوو دەبێ ڕۆژێکی دیاریکراو هەیە پێمانی بڵێ. Yani mijara çektanî de rastî jî em bêjin ji bo ku ez bêjim nexşera wê ne diyar ez bêjim kîjan ki rojê wê vê rengî bi fermî were daxuyaniyekî wekî bi rengekê were şêwazkirin. Lêbelê em bêjin ev mijar diqon ev mijara hanê di rojevê daye yani em bêjin dewleta Tirkiyê her tim dixwaze dibe gere pekeke bi fermî çekê xwe dayne û her wiha ji bo wê wekî wêneyekê jî bi rastî dixwaze. Lêbelê ji bo çekdanîna pekeke wekî em bêjin pekeke piştî daxuyaniya Birêz Öcalan piştî peyama Birêz Öcalan em bêjin pênc û heftê di Gulanê da kongreya xwe li dar xist û biryara çekdanînê da girt. Ev ya fermiye de aliye PKK'da, edi mesela çekdanine de aliye PKK'da be fermiz raya giştire hatiye parvekirin o biryar aveci hatiye girtin hatiye parvekirin ev ya edine mücaran karşıya. Lebeli em bejin vaki em bejin be aliye fermi ve çava bre ve biçe ev prosaya çekdanine ve çava bre ve biçe. Ev tayyibetmendit nabera Birêz Öcalan û PKK û devleta Tirkiyey'de wê berdewam bike nexşereya wê çawaya wê kîjan rê ev mesela hanê bi davî bibe bi rastî jî wekî em bêjin agahî wekî em bêjin nexşereyekê di aliyê me de em bizanin min tune ye. Baş e. Sebaret bە pێکەنانی ئەو لیژنەی پەرلەمان پێکەنانی لیژنەکە بۆ پرۆسەی یاشتی بەکوێ گەشتووە؟ Yani demek ki nezda rastı em bêjin bi bangavaziya Baxçelî ev mesela hani de asta parlamentoya da hata rojevê wek tê zanî em bi salan dibêjin yani em bêjin pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê zemîna wê gerer parlamentoya ava bibe. Ji bo ku parlamentoya wextê ku ev mesela bi rê ve diçe partiyên siyasiyê ku دیارە گرفتێکی بەڵێ ئەگەر فەرموو کاک فەرموو. Belê. Yani gere em bêjin hemû alî di nava vê proseyê de ciyê xwe bigirin. Ji bo wê lijne ku di parlamentoyê de were avakirin rojên davî de bi tevahî xala sereke ku tê niqaşkirin em wisa bawerin van rojên hanê. Yani em bêjin heta heftekî deh rojan ev mesela lijne ku di parlamentoyê de were avakirin ve pêk were ji bo ku serokê parlamentoyê jî bangewaziya xwe li partiyan hem partiyên siyasiyê grubê wan parlamentoyê de hene hem bangewaziya wan kir hem jî hevdîtin bû wan re pêk anî ji bo ku ev lijneya parlamentoyê de were avakirin kar û xebatên wê berdewam in em bawerin wê demek nêz da ev lijneya hanê wê were avakirin ku li ser vê lijneya hanê hem de asta hukukî de hem de asta siyasî de hem jî asta civakî de ev mesele proseya çareseriyê bikeve rojevê û her wiha lijneya em bêjin parlamentoyê kar û xebatê xwe jî dest pê bikin bênaber heta ku ev pêvajoya hanê bi serkeftî davî bibîtin kar û xebatê xwe pêk bînît. زۆر باشە. کاک محەممەد کاری ئەو لیژنەیە چی دەبێ؟ لیژنەکە لە چەند کەس پێک دێ؟ Yani em bêjin wekî Baxçelî bangewaziya xwe pêk anî bû digotî ev lijneya hene bi sed kesan were avakirin lê piştî wî serokê parlamentoyê ji bo ku nêrînên partiyan bigire hevdîtin partiyên siyasiyên parlamentoyê de pêk anî bi rastî jî em jî wekî nêrîna xwe em bêjin yani lijneyekê bi sed kesan pêk were ne yani ji bo kar û xebatên pêngavên em bêjin şêmber bi were avêtin lijneyekê bi sed kesî wê hinekî giran bibe wekî nêrîna xwe em dibêjin yani lijneyekê bi çil kesan pêk were partiyên siyasiyên grubê wan hene tev nava wê de ciyê xwe bigirin temsilkariyên ku parlamentoyê de grubê wan tune lê temsilkariya wan parlamentoyê de heye ew partî jî nava wê de ciyê bigirin ji derveyê wê jî di vê lijneya hanê de
ev lijne hani partiyen ku temsilkariye van parlamentoya da tane ya idare ve parlamentoya mane و her vahab saziye sivil و bazırgani an raji karupan xabat xab hemahengi pek binin gene tekiliye xab hem aliyan raji dayne bu ve qase hejmarek ve gabe fermi diyar nine ve piye peşniyarên partiyan hene boy ku Pêşniyarakan çîn rêbazê avakirin û birêveçûna biborin pêşniyarakan çîn û pêşniyaraneyî partekan yani vekî yani ew pêşniyarên ku ji bo serokê parlamentoyê hatiye şandin rastî jî ê partiyên din em nizanin ka pêşniyarê wan çi ne lê me serî da got em mesela hani bi hejmarekê kêm gere ev lijnevera avakirin û her wiha ji bo ku di zemîna parlamentoyê da ye ku yasayekê vê yani yasayekê ji bo vê lijneyê jî were çêkirin ev pêşniyar hatin kirin lê em bêjin encamên van pêşniyaran bi partiyên siyasî re yan jî astekî ha bi hevdîtin heta niha jî pêk nehatiye lê em bawerin yani ev lijne heta demekê nêz de wê ava bibe û avakirina vê lijne henê ji bi rastî jî bi hem avayekê siyasî hem bi avayekê hukûqî û bi wê zêdetir jî bi avayekê fermî em ê bibêjin belê parlamentoya Tirkiye rola xwe ya dîrokî wê binivîse û bicîbîne û ji bo ev proseya hani bi serkeftî pêş ve biçîtin wê karûbarê xwe pêk bînin. باش سەبارەت بۆ پارتانەی کە دژی پێکەنانی ئەو لیژنەیەن تەنها ئی پارتیە کە دژی پێکەنانی لیژنەکەیە Yani wekî tê zanîn em bêjin di parlamentoyê de yek partî li dijî hem proseyê ne ku tenê dijî lijneyê disekine dijî proseya çareseriyê disekine lê bandorekî wê partiyê em bêjin wekî bandorekî giran li ser proseya çareseriyê nake lê danûstandin bu partiyê re jî tên kirin ji bo ku ez bêjim ev mesela hani bi vê rengî pêş ve biçe û bi taybetî li dijeyetiya proseyê neke û her wiha bikeve nava lijneya parlamentoyê da were avakirin bikeve nava wê lijneyê da jî danûstandin pêk heye ama heta niha jî bi rastî ew partî dijeyetiya hem proseyê û hem jî lijneya ku parlamentoyê were avakirin li dijeyetiya wê rastiyê dike yani. باشە بەڕێز محەممەد دەگوترێ هەفتەی داهاتوو دەم پارتی لەگەڵ سەر و کۆماری تورکیا کۆ دەبێتەوە ئەمە ڕاستە ئەگەر کۆبوونەوەکە دەکرێت تەوەرەکانی و کۆبوونەوەی چین Yani bi rastî em bêjin serokkomarê Tirkiye heman demê de serokê desthilata Tirkiyeyê yani em bêjin ji bo wekî em bêjin pêvajo heta niha bi yekaliye hatiye meşandin ji bo ku zemîna çareseriyê pêk vere birêzê caran rolekê dîrokî girtiye û her wiha pekekê jî rolekî dîrokî û biryarekî dîrokî girtiye em bêjin ji bo avakirina zemîna proseya çareseriyê pêş ve bişirdin yani ji bo ku ev zemîn ava bibe Serokkomarê Tirkiye jî heman demê de serokê desthilata Tirkiyeyê yani em bêjin gotûbêjin ser vê meseleya hane bi rastî jî wê bi biryara serokkomarê Tirkiye pêk were ji bo ku serokê desthilatiye ye wê gotûbêj em bêjin hem li ser proseya çareseriyê xal bi xal yani em bêjin vê gavê em wekî bi nav dikin civakî wî salê dinêre gok niha di destê serokkomarê Tirkiyeyê ku ew pêngavên şêmber biavêjin û ev prose pêş ve biçe yani em mesela hani mesela çekdanîna pekeke heta em bêjin lijneya parlamentoyê de were ava kirin her wiha ji derveyê wê jî em bêjin destûrekê nû Tirkiye were nivîsandin were nivîsandin û em bêjin pêngavên dozên siyasî hene girtiyên siyasî di girtî gehan de hene qayim li ser şaredariyên Bakurê Kurdistanê hene em mijarê henê hemû bizim derdorê proseya çareseriyê wê mijarên danûstandinê bibin lê bi taybetî em dikarin bêjin danûstandin û daxwazên ku werin kirin di serî de ji bo pêngavê şêmber aliyê desthilatê ve werin avêtin û ev proseya çareseriyê pêş ve biçîtin mijarên sereke wê eviya bin û li ser vê meseleyan jî wê em ê jî yani wekî dem partî wê pêşniyar û em bêjin nexşereyekî jî em bêjin
نیشانه وان بدن و او جوی گوتنه خو لسر و پروسه نزیک بوینه خو بینن زمان به تایبەتی سەر بژارێ هاانێ وێ لە هەفدیتن وەرەکردن لێبە لێ پشتی هەفدیتنش خۆ ناوەرەوە کە هەفدیتنی وێ برایە گشتی و چاپەمەندێرە جوەرە پاربەکردن دەستت خۆش بە بەڕێز محەممەد کەماش پەرلەمانتاری دەمپارتی لە ئامادەوە لەگەڵ مابووی زۆر سپاس بۆ ئەم دەرفەتە.